Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya rojeva îro de li gel we me. 16 Oktobra sala 2017an guherînek ber çav di rewşa Şingalê de peyda kir. Heşda Şabî û artêşa Iraqê kontrola Şingalê girtin dest. Ji wê demê heta niha rewşa Şingalê di rewşek awarte de derbas dibe. Desthilata rewa û hilbijartî ya Şingalê di derveyî Şingalê de ye û desthilata nerewa û nehilbijartî kontrola deverê dike. Berhem û encamê vê nerewatiyê jî berdest e. Êşên Şingalê ji hê bên sarêjandin kurtir û girantir bûne. Jêrxaneya bajarok ya hebû jî hatiye herifandin, ji cihê koçberên Şingalê vegerin, koçber zêdetir bûne û pirsgirekên din jî zêdetir bûne. Rewşa îroyîn a Şingalê çi ye? Aloziya Îran û Amerîkayê li deverê dikare rolek bi ser rewşa Şingalê de jî hebe. Di seredana Serokwezîr Ebdulmehdî bo Enqereyê de gelo Şingal hate axaftin? Pkk li deverê xwedî çi rol e? Hêviya desthilata Neynewa bo çareseriya pirsgirekan li Şingalê çi ye? Plan, proje yan jî xebatek di vê çerçeveyê de gelo heye? Li gel mêvanê rojevê îroj stûdyoya me ya Dihokê, Serokê Civata Parêzgeha Neynewa Seydo Çeto em dê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Seydo, em ji rewşa îroyîn a Şingalê dest pê bikin. Gelo em dikarin rewşa Şingalê ya îroyîn wekî rewşek awarte û ne ewle bi nav bikin? Îvara we hemû bi xêr. Bi rastî hekim berê xwe bidine rewşa Şingal mixabin ne bi dilê me ye. Yanî çawa ne bi dilê me ye? Heta nuha kem berê xwe bidine agerek ji ê di nevegeriyana awarê di me heta nuha li van kempa de li bin van xîveta de venegeriyayne Şingalê ew sebebek ji ê di vê nevegeriyanê bi mana Şingal heta nuha ne aram e ne li wî astê ê jiyanê ne heta xelk bizivirê. Kem berê xwe bidinê Mesîh û yek wehde îdarî li ser astê parêzgeha Mûsil heye. Piştî rizgarkirina Mûsil û deverê dîtir jî wan yekên îdarî yê dî jî xelkê van devera piç piçe zivirîn. Bes mixabin heta niha yê Şingal 85 sedê il xîvetgehê û kempê Herêma Kurdistanê de ne. Kem berê xwe bidinê Cinûbil Mûsil jî çend kempekê heyîn bes ew hemû bi tiriya wan zivirîne. Van deverê dî kem bên heta bi Zemar û Behşîqa jî kem deverê xwe jî hildin. 95 sedê zivirîne bes xelkê Şingalê heta nuha kem berê xwe bidinê çi eger in çi sebeb in ji ber çi heta nuha ev awara nezivirîne ser milk û malê xwe. Bi rastî devera Şingal devereke hidûdî ye, ser hidûdê Sûriyeyê ye. Yanî tu berê xwe bidê bazinekî ê hidûdî ji Rebîa bigire heta bi Umm Dîban, heta bi Qeza Beaç, heta tu wisa tête Hedar, heta Tilehfer, heta dîsa tu tête Rebîa ev bazineke hidûdî ye. Yanî metirsî hîj li ba wî xelkî maye. Ew a bi serê Xelkê Şingalê hatî, Êzdiyê Şingalê, bi serê çi kesî nehat. Yanî li pîş çavê diwan aîletê diwan hatine girtin, hatine kuştin. Yanî heta ew 100% zanibin metirsiya DAIŞ li menteqê nemaya nikarin bizivirin. Wed'ê emnî gelekî muhîm e, ewlewî ye ji wed'ê emnî re. Piştî hingê em bêne vêca xizmetgozariya û xedemata. Erê boçî heta nuha Kehreb û av û xedemat û rêk û sihe û terbiye û ew peyda nebûyîne ser wî astê ke înnehu xelk bizivirê. Ekîd ev awarê li van xîveta de li bin cemed û serma û seqa zivistanê de û germa havînê de hec gava dît wed'ê wî wê baştir bê, xweştir bê heke ziviriye mala xwe Şingalê hingê dê zivirê. Bes heta dibînê wed'ê wî li bin van xîveta de ji wir baştir e dê li vê derê mînê. Kek Kek Seydo min dixwest ez wê yekê bizanibim. Nebin sisê. Belê. Kek Seydo min dixwest ez wê yekê bizanibim. Gelo 16 Oktoberê û proseya piştî wê got kontrola deverê, desthilata deverê, birêvebiriya deverê kete destê hin hêzên ku nehatine hilbijartin, Heta ji aliyê xelkê Şingalê ve weke hêzên nerewa têne binavkirin, gelo çi kargerî di vê proseyê de lêyîst? Li ser vê rewşa got te te wêneyê wê naxêz kir. Kak Cemal hekem berê xwe bidinê warê emnî. Warê emnî me çend hêzê corawcor wê Şingalê heyîn niha. Me cêşê. Ê Hikûmel Îttihadiyê Bexdayê wê hey. Me şurtê mehelî wê heyn, polîsê navxweyî. Me şurtel Îttihadiyê heyne. Me Heşdê Şe'bî wê hey. Me Pêşmerge wê heyn li wêrê. Me pkk heyn, YPŞ, HPŞ. Yanî ev cora û corê çekdar e û hêzê ê çekdar. El mefrûd emniyetek peyda bûba ji menteqê dî hemûa bitir. Li Şingalê. Bes mixabin ew tensîqa wisa mikû min bîna wan de nîne. Ev meşakilê çêdibin jî mixabin mirov pê dihisiye innehu tensîqeke mikû min li nêv van qetaatê di eskerî yê çekdar de nîne. Ew qati'ê ê eskerî yê tabi'ê focekê bê, ê lîwaekê bê, ê hêzekê bê lazim qati'ê xwe zanibê coxrafîyen, eskerîyen, emnîyen. Niha ke arîşek hate encamdan ya arîşek çêbû herek bijê ne tabi'ê min e û ne li dîv qati'ê min e û ji rexa dî ve hekem berê xwe bidinê yanî carna ew muşkile nêvbîna berî çendekê nêvbîna cêş û xelkê me yê Şingalê çêbû nêvbîna cêş û pkk çêbû hêzeka çekdar bê hindek kes ew jî çekdar Berî fetrekê we dît hat 23 kes hêza Kak Heyder Şeşo hindek birên şêvekê û rojekê 24 saeta heta dest jê berdan. Ev meşakilê corawcor peyda dibin ev egerê serekiya ê nezivirandina xelkekî heta nuha pî nehisiyayê innehu ew wed'ê emnî li wî astî hatiye peydakirin li deverê heta bizivirin. Heta ev metirsî heye xelk nazivire. Ya dîtir rêka sihêla gelek meşakil hebûn û daxwazî hebûn û ya ji hindeka ve ye ke rêka sihêla vebû wê biye mewkib û ritil xelkê ji awariyê çe Şingal bil'ekis heta niha min dibînin deh mal ji kampan nezivirîne Şingal piştî vekirina sihêla jî. Îden muşkilek arîşek wa li vê menteqê heye. Nevegeriyana a îdarê jî kemberê xwe bidinê. Heke îdara şer'î el wir ba, xelkê muracaa xwe ji îdara şer'î kiriba, çi qaymeqam û çi hersê mudîr nehya yan çi encûmenên qezayê û hersê nehya, xelkê muracaa xwe ji wan dewaîrêt şer'î kiriba. Ev nefsil weqit ew munezematêt mujtema medenî yan hikûmeta mehellî ser astê hikûmeta mehelliya Mûsil yan hikûmeta Bexdayê ser astê hikûmeta Îttîhadî li Bexdayê teamilî li gel wan cihetên şerî kiribane. Eleqel nuha pêşveçûnek hebû, nuha xedematên hatibûne cêbecêkirin. Belê. Kontrola deverê di destê van hêzên ku nehatî hilbijartî, nûnerîtiya xelkê nakin jî kontrola deverê destê wa de ye. Lê ev alî pêwendiyeke wa li gel hikûmeta navendî jî heye. Gelo ev alî girêdayî xelkê tu erkê wan tune ne erkên xwe di warê xizmetguzarî de, di warê xizmetê ji gel re, di warê ku hin daxwazên xelkê bi cih bînin re, di wa waran de desthilata Şingal ya îroyîn çawa tev digere? Tu zanî kak Cemal hekem birê xwe bidinê tê ew milmilana îdarî jî yan nehebûna îdara şer'î li devera Şingalê ew jî egerek sebebekî gelekê mezin e ji ber Şingal xizmetgozarî lê neyne cêbecêkirin ew neyte avakirin. Êk ji wan Heke xelkê meselen zanîba bi re'yê me gotibane ka bila îdara ma şer'î bête ser cihê xwe û karê xwe bike. Heke ne 85 sedê xelkê Şingal awar bane û miqerrê bedîl yê vê hikûmeta şer'î neba jî lazim bû pêdivî bû ew hikûmeta şer'î biziviriya cih û ê xwe yî berî bes vêca bi hecet miqerrê bedîl, bi hecet awarê li vir heyne xizmeta wan awarê xwe dikin li miqerrê bedîlî li faîdê. Ew cîhetê net şer'î. Meselen bo nimûne qaymeqayme ma Kak Fehed udû meclis qeza biace. Li dîv yasa û qanûnê çê nabê udû meclis qezaek Bê bibiya qaymeqaymê qezayeke dîtir. Her wisa Kak Xwedêda Çûkê, Mudîr Nahyê Şîmalê ye ê Sinûnê ye, Muwezifel Daîra Zira'a tabi'ê Nahya Şemalê ye. Her wisa Mudîr Nahyayê Girezêr jî. Êkî ne ne bi sîfeta şer'î bû, hate bedilandin, êkî dî yanî yanî çawa hikûmeta bi dilê xwe datînin nabijin ka yasayek heye, ka qanûnek heye. Em jî li dîv yasa teamilê vî milefî re dikin. Em daxwaz dikin ew îdara şer'î bizivirê, ew muwezifê terbiye bizivirin, da medrese li wir temam bibin û xelk qutapxana xwe temam bike û dîraseta xwe li wê derê her wisa muwezifê siha û daîrê avê û kehribê û hemû bizivirin heta fî sebîl heyatek biziviriye wê mentiqê. Bes bi nefsil weqt ez dîsa dibîjim em wekû hikûmet em nikarin bîjine xelkê xwe bizivirin heka emniyet peyda nebê, xedemat nebin yanî heta Ew heyata xwe min îşaret pê da jî pîşe axiftina xwe. Heta ew heyata xwe li van xîveta de difedilînin ser heyateke bizivirin. Bo nimûne heta niha 4000 xanî Şingal hatiye xerabkirin, eherifandin. 1800 jî xaniyet bloka bûn, 2200 jî xaniyet kerpîçe û axê bûn. Baş e ew nazih ew awarêke bizivirê. Ma ne lazim ya xîveteke wî li wir jî hebe bibore yan karafanek hebe heta ew mala xwe ava dike. Lazim ya hikûmet ya hinek munezemat harîkariyeke madî jî bidine van naziha rojekê heke bizivirin harîkariyeke madî bête dan heta karibin çin li wir heyata xwe bi rê ve bibin. Ji rexa dî ve heta nuha Em ê li 2019 Şingal bû qeda el 1928 ê. Heta nuha jî ew xaniyê ke xelkê Şingalê tî de ne milkê wî ya. Yanî li heftî û pêncê mucemaatê di qesrî çêbûn yanzdeh muceme 366 gund di biçûk hatin kirine mucemeyê di qesrî heta nuha ew xaniyê di wan jî ne bi navê wan in. Yanî xelkê Şingal heke bîjê min milkek nebê. Me emniyet heta niha peyda nebûbê. Heta niha gorê bi komel bi tirî 72 gor bi komel hatîne dîtine Şingalê de heta niha ew jî nehatibêya ew hestîkê wan bin axê de bin. Yanî xelkê Şingal heta niha pêşkeftinekê nabînê li deverê heta bizivirê. Kek Seydo her wiha Kek Seydo min dixwest ez bizanibim ku Ev ê di mala xwe de rûniştî. Kek Kek Seydo min dixwest ez bizanibim ku Desthilata hilbijartî, nûnerê gelên Şingalê ku niha ne li Şingalê ne bi taybetî ev vê yekê piştî 16 Oktoberê rû da, wekî desthilata Neynewa, wekî Encûmena Parêzgara Neynewa helwesta we di wê babetê de çi ye? Gelo nûnerên hilbijartî ê Şingalê divê nevegerine Şingalê û bi rastî nûnereytiya xwe ku ji aliyê xelkê ve hatine hilbijartin li ser erdê Şingalê pêk. Zanî Kak Cemal Hakan berê xwe bidine wek hikûmeta mehelî ya parêzgeha Mûsil, wek encûmenê parêzgehê. Ma feqera çarê ji madde heftê ya qanûna reqem 21 ya 2008 qanûn muhafazat el-geyr muntezema fî eqlîm çi dibêjêt? Dibêjêt Bi erebî dibêjêt, لمجلس المحافظة رسم السياسة العامة للمحافظة وبالتنسيق والتعاون مع الوزارات والجهات المعنية في الحكومة الاتحادية وحالة الخلاف في حالة الخلاف تكون الأولوية لقرار مجلس المحافظة بمعنى ئەنجومەنی وەختێ بریارەک دەرێخست هەگەر هات و چوو نە bi dilê wizarê û hikûmeta îtîhadî jî bê lazim ew biryar bête cêbecêkirinê li dîv vê feqera çarê ji madde heftê ya Qanûna 21ê. Me wekû encûmen we me rojekê teswît kir. Teb'an em 39 kes in endamê di encûmenî. Em xelkê Mûsil hemû dimetilînin. Bisilman, Sinne, Şîe, Mesîhî, Kurd, Şebek, Êzîdî ev hemî pêkhatê di vî encûmenî ne. Me hingê biryarek da innehu hêzêt Heşdi Şebî beşdar nebin bi rizgarkirina deverên me. Bes hatin beşdar bûn. Em karin bijîn mala wan ava wan jî hat. Şerê DAIŞ kir. Bes bi nefsil weqit piştî hatîn jî bû hêzeke bi ser mendûma emnî ya dîfaî ya hikûmeta îtîhadî ve hêzeke resmî. Me çi muşkile nînin bes wekû dîtir jî ji rexeke dî ve me wekû encûmen me biryarek derêxist innehu senterê bajêre çi parêzge çi qeza çi nahî senterê bajêre. Bispîrna şertê navxweyî, polîsê navxweyî, ema deverê derveyî Medîna yan hidûda bidine cêş û Heşdî Şebî. Min îşaret pî da jî li pîşê axiftina xwe, ev hêzêt êd çekdarêt cora û cor, heke tensîqeke mikûme başê nêbîna wan de nebê, emniyet peyda nabê bi vî rengî. Bes wekû dîtir heke hemû miteawin bin li gel êk û tensîqeke mikûme başê nêbîna wan de hebê, lazim emniyet peyda bibê 100%. Kek Seydo hev ahengî di navbeyna hêzên Iraqî, Heşda Şe'bî û pkk de li Şingalê heye? Tu zanî mixabin heta nuha hindek ji wan xelkê Şingalê taban ka tu berê xwe bidiye kak Cemal xelkê Şingalê wê pkk re ye. Xelkê Şingalê wê polîsên navxweyî re ne. Xelkê Şingalê wê bi cêş re ye. Xelkê Şingalê wê bi Heşdî Şe'bî re ye. Xelkê Şingalê wê pêşmerge ye. Yanî xelkê Şingalê ji feqîrî bi van hêzê ê çekdar hemûa re ne. Behor bike îro ya Fetah Bab Tetewu'a çê bibê çi ji cêş re, çi ji şerta mehelliyê re, çi ji pêşmerge re ew ê di wan hêz heke ratibê wan mûçê wan bi dînarekî zîdetirî êdî bê ev Ev xelkê Şingalê hemû çe xwe tetewu'a ke li wê hêzê de. Heta niha ew xelkê li gel pkk jî wê mûça ji hikûmeta Îtîhadî li Bexdayê distînin. Heger zanibin ew hêza bi ser kê hêza emniye ya hikûmeta Îtîhadî ya hikûmeta Eqlîm Kurdistan ve ye, ekîd wê berê xwe dine wê hêzê. Ma min îşaret pî da. Xelkê Şingalê li van hêza hemûa de ya, bes di feqîrê di belengaz li mûçekî digerîn. Ew mûçê heke zanibê aîletê xwe, zarên xwe pê eyîşînê, yanî bi tir fikra wî bi ser rizqê ê wî û aîletê wî zarwê di wî de ye, ne fikra wî ew hizra wî bi ser wî cîhetê ê heke xwe tewandî ji wî cîhetî re ya ji wê hêzê re. Kek Seydo min dixwest ez wê babetê bigirme dest. Nuha Serokwezîrê Iraqê Adil Ebdulmehdî di nav hefteyê de seredana Enqereyê kir. Enqere herdem aniye ziman ku hebûna pkk di Şingalê de metirsiyeke, gefeke li ser wan û ew vê yekê qebûl nakin. Yanî tê gotin, di medya Tirkiyeyê de jî li ser vê yekê tê rawestandin ku di warê ewleyiyê de di navbeyna Ebdulmehdî û Erdogan de Nêzîkahiyek bûye di navbeyna Enqere û Bexdayê de nêzîkahiyek di vî warî de heye. Hûn di va babetan de gelo bûne xwedî agahdarî û ev yek çi metirsiyê dikarê li ser rewşa Şingalê jî bilîze? Kak Cemal bi rastî em wekû hikûmeta mehellî li Mûsil em tefasîlê di seredana birêz Doktor Adil Ebdilmehdî Serokê Wezîranê Hikûmeta Îtîhadî li Bexdayê bo Tirkiya em tefasîlê di wê seredanê nizanin bes rubama li wir mutemer suhufekî ew tefasîlê di ziyara xwe bijê bes ekîd Wê behsa Iraqê bi şêwekî giştî ke û bi şêwekî taybet ez bi hertim behta Şingalê jî bike. Çimku em dibînin heta niha hikûmeta a Tirkiya dibîje ew cîhetê di pkk lê hebin em qebûl nakin li wê rê bimînin û li kî cihî bin em dê qesifînin û bi rastî metirsiyeke xelkê me jî ji vê yekê peyda bûye. Yanî wextê her fetrekê Ew qe'a Barzan li devê Geliyê Kersê de rojekê hate qesifandin, hindek cihê dî hatine qesifandin ji ji qebelê teyarê Tirkiya ve, cêşê Tirkî ve. Metirsiyeke xelkê me ji vêkê jî heye. Mixabin Şingal yanî wa bûye nêbîna milmilana a duwelî em karin bijin destê Tirkiyayê, destê Îran, destê Sûriyayê heta Hêzên Emrîka jî wê wê Şingalê heyîn. Vija ev xelkê belengaz heke berê xwe bidê tê destê ê navdewletî Şingalê de hebin bibore ew jî dibêjin heta safî nebê û heta ev destê ê dewleta jî li Şingalê de hebin bi zehmet e em bizivirin. Yanî hîviya wê kêne ji ber hindê me îşaret pê da jî heta niha 85 sedê xelkê me el menteqa awariyê û el kempê ji Zaxo heta bi Şêxan û heta bi Erbîlê jî de heyne nezivirîne Şingalê. Seredana berêz Doktor Adil Ebdilmehdî ew jî ekîd. Wê ser rewşa Iraqê hemû bi şêwekî giştî axivê li gel hikûmeta a Tirkiya û bi şêwekî taybet ser Rojavayê Dicle çi Tilehfer û çi Şingal jî. Birêz Çeto te anî ziman ku li Şingalê gelek hêz hene. Navên Îranê, navê Amerîka te anî ziman. Niha aloziyek di navbeyna van welatan de heye û di navbeyna hevpeymanên wan de jî. Rewşa Şingalê rewşekî stratejîk e, her dem tê ziman. Gelo aloziya wan dikarê bandorekê li ser rewşa Şingalê jî bilîze? Kak Cemal dengê te başî nehate min bes heka me berê xwe dayê me îşaret pê da ev hêzê belê Kak Cemal. Kek Seydo te îşare bi hêzên derve li Şingalê kir. Niha di navbêna Amerîka û Îranê de di herêmê de aloziyeke mezin tê jiyandin. Şingal cografyayekî gelekî stratejîk e di vê rewşê de. Gelo ev alozî dikarê bandorekê li ser rewşa Şingalê bilîze? Bi rastî kem berê xwe bidinê me digot devera Şingal devereke sehrayeke xêr kevir û bera û tozê nîne bes heke ji rixa dî ve me berê xwe dayê me îşaret pî da destê navdewletî ka erê armanca van dewleta çi ye wextê şer dikin û destê xwe dikişine ser Şingalê. Şingal devereke estratîjî ye, îqtisadî yen, emnî yen. Emnî yen qaîdeke Teyarê di wextê rijêma Behs li serê çayê Şingalê li mintiqa Çêlmê re hebû li dîv pêzanîna inhu ji wê mintiqê Îsraîl diqesifand. Ya dîtir hekem berê xwe bidinê erê boçî Tirkiya. Bi rastî Tirkiya wextê destê xwe kêşaye Şingalê bi hiceta wicûda pkk li Şingal e. Ema Wicûda yan destkêşana Îranê jî li vê menteqê me îşaret berî niho jî pî daye înnehu ew el Hilal Şîî ya li vê deverê re çi heta bi Sûriyayê û heta bi Lubnanê jî. Îden van hikûmeta ser astê navdewletî wan jî hizreka musteqbelî heye destê xwe bikêşine vê menteqê ya wicûda xwe li vê menteqê çê bikin ya bihêlin. Emma Xelkê Şingal xelkekî feqîrî belengaz e divê emniyet li mintiqa wan peyda bibe û bigirine vegerîne ser wan xanî û milkêd xwe heke em bijîn milk jî min îşaret bî de heta niho malêd wan jî ne milk in bes her astê wan divên vegerîne mintiqêd xwe heke ev milmilana duwelî ser astê duwelî li mintiqê hebe û ev hêzên corawcor êd çekdar li wê mintiqê hebin. Em ê îşaret bî da jî manteqa heta emnî yên peyda nebê, emnî yên neyte dirustkirin, ev manteqa zivirandina xelkê jî gelek bi zehmet e. Birêz Seydo Çeto di navbeyna Herêma Kurdistanê û di navbeyna desthilata Bexdayê de di dema dawî de nêzîkahiyek di gelek rewşa de rû daye. Madeya 140 a nêzîkahiyek di wê warê de jî di navbeyna aliyan de heye, danûstandin hene. Hûn bi hêvî ne ku rewşa Şingalê ber bi baştirbûnê ve biçe, ger ez nirxandina we bikim. Erê Kak Cemal em bi hêvî ne rewşa Mûsil baştir bê û îşele dê baştir bê bi wê tensîqê wê mikumanê bîne hikûmeta mehelî ya Mûsil li gel hikûmeta Herêma Kurdistan li gel hikûmeta Îtîhadî li Bexdayê. Te jî îşaret pî da ekîd devera Şingal ew jî devereke ji ê madda 140 e distûrî li distûrê Iraqê 2005 de. Heke em berê xwe bidinê lazim li sîh û êkî duwanzdeh 2007 ev madde bi her sê qonaxê xwe ve hatba cêbecêkirin. Yanî xelkê wê mantiqê tetbî hatba kirin, îstîfta wî xelkî biryara xwe daba innehu bi ser hikûmeta îtîhadî ve bê ya bi ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bê. Heke em berê xwe bidinê mantiqê di me nêzîkî panzdeh yekên îdarî ji Mexmûr heta bi Şingal, Mexmûr û Qiraç û Guwêr û Dêbeka û Meleqera û heta bi Zêlkan û Şêxan û Fayde û Elqoş û Wane û Zemmar û Şingal û Sinûnê û Qêrewan û Qehtaniyê Gir'ezêr. Ev menteqe hemû tabi'ê vê madda 140 bi ser. Parêzgeha Neynewa ve. Ekîd çareseriya vê vê menteqê tête kirin. Hekem berê xwe bi nêj 2070 de nehate tedbîqkirin. Ev menteqe seriyekî ve dibine zehiya wan her du îdara yanî îzdîwaciya her du îdara li van menteqe dibine zehiya. Bes heger hatba cêbecêkirin yan her du îdara Xwe li van mintiqa kirba xweyî weka berxa ber du mehka lazim îstîfade ji xidmetgozariyet her du hikûmeta kirbane van devera van mintiqa. Berî 2014 bi rastî bi dehan proje ji layê hikûmeta Herêma Kurdistan jî ve li Şingal hatine cêbecêkirin bes hikûmeta îtîhadî gelek îhtîmam pîn nedikir. Piştî rûdanê 2014 û rûdanê di oktober jî ev mintiqa Bûne zehiya vê milmilanê û bi taybet Şingal. Deverê dîtir ez karim bijim Behşîqe û Bazanê û Zemmar û Mexmûr gelek ji wan menteqa xelkê deverê jî zivirîne û xedemat jî hatîne peydakirin û emniyên jî baştir e ji devera Şingal. Mixabin devera Şingal heta niha wisa maye bes ez hîvîdar im Ji Xwedayê mezin Şingal jî bizivirê û xelkê Şingalê jî bizivirê ser mantiqê dixwe û emniyet jî peyda bibê û xizmetgozarî jî xedemat jî bête peydakirin li vê mantiqê. Belê spas Serokê Civata Parêzgeha Nênewa Seydo Çeto got bernameya Rojev de tu li gel. Temaşevanên hêja bi awayî em hatin dawiya bernameya rojevayî û heta bernameyek din a rojev.